dibêjin Mîr Mistefa. Çîroka beşek ji wan hunermendên berê wan keftiye xêrê û rêya Xwedê girtîn. Xuda Allah me dil da te ji bo te me îbadet kir. Hunermend Îsa Berwarî li sala 2010 ji karê hunerî berdet û tewbet ket û qesta hecê diket. Paşan mizgeftên Mîsil bang didet, berî ku li sala 2002 wexer ket. Em bêjin înşallah Xwedê Pêxember dê ji me heman razî bît, dê me heqû azad ket û em bimrîn ser îmanê, Xwedê ji me razî bîtin. Hunermend Ehmed Zêbarî piştî zêdetir ji 40 salên strangotinê, tewbet ket û qesta mala Xwedê diket. Û li wêrê bi temamî ji nexweşiya pê xwe sax dibît. 47 sala ez stranbêj bûm. Belê û mirovêt min, xizmêt min, kes û karê min hemû falderêt hindê bûn ku ez biçime umrê, biçime toba bikem bi xwe û kefte dilê min ez çûm gelek min pê xweş bû. Ez nesaxî jî bûm. Nesaxiya min ez çûme Îranê û Tirka û ez gelek dixtora li Dihokê û Hevlêrê û çûm ez çênebûm. Ez çûme umrê heyva Remezanê de heyvek û çar roja mayîn wêrê ez li wêrê yekcarî saxlem bûm. Lê çîroka Bawer Mihemedê kurê bajêrê Zaxo cudatir e ji ber ku ewî di gencatiya xwe de li heftî pêncî 2022 tewbe kir. Yekcarî min stran Hêlat, Xwedê Teala bê şahide min stran û her tişt hêlat ji ber Xwedê Teala. Keyfa me gelek a bawerî hatî, destê te dixweş ku hunerê ji ber Xwedê dibêjî min ev hunerê yê hêlay. Ez xwe jî neşîda dibêjim. Strana me, neşîda me neşîdeka hadif e. Yanî em behsê Kurdistanê dikeyn, behsê miletê xwe dikeyn. Medhet Xwedê Teala dikeyn, medhet Pêxemberê xwe dikeyn sallallahu aleyhi ve sellem. Bo me çêtir e ku em wesfê jinkekê bikeyn û hemî xîşkêt me ne ma dê behsê kê keyn yanî. Di salên borî jî de çendîn muzîkjenên Duhokê dest ji karê hunerî berdaye û tewbe kiriye û qesta mala Xwedê kiriye. Nimûneya wan jî Hecî Mazin û Hecî Reqîb. Salet 82, 83 bû, kevin bû gelek. Şimêje bû, em biçîk bûn. Hêwayet bû bîdayetê. Keftet salet nota da em yanî halê alemê ket mihtacî para bûn û şûl nebû. Em mecbûr bûn yê hunerî hema em mecbûr biçîne dawata û hefle û sala 2000 min hêlan dawat û tişt û ez bû me hêla. Sala 2005 ez ê çûme hecê. Bes eglebî nûkeya wele hatî hema her kelîmat et kirêt yani yani taswîr yek kirêt yê wele hatî illa sehbet sehbeta jinka û niza çi û çi. Û rêk her eve ye bo Xwedê ye yanî tu çend bikey tu di her rojekê betal key dê ye ser rêka Xwedê. Sala teqrîben 87ê min dest hunerî kir min li sala 2003 de ji berda ew jî Xwedê wisa hez kir ez gel dayika xwe çûme hecê û ez çûme hecê em bûyne hecî. Ji piştî hecî ji mirov neşê şolekê dî biketiye hunerî çiku huner û hec piçekê jî dîrin rastî. Min jî dest jê berdam dest xwe şolê xwe yê dikanê kir. Xwedê Teala pitir bereketê xistê û em pitir serferaztir în inşallah. Piştî ku jiyek di nav karê hunerî de derbas kirî, beşek ji hunermendên devera Badînan qesta Xwedê dikin û ronahiya îmanê dikevîte dilê wan de, tewbe dikin û berev cîhaneke aram û pirî xweşî û bereket ve diçin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.